Partiya Demokratîk a gelan HDP danezana hilbijartinê ajbû şaredariya bajarê mezin a Amedê eşkere kir. Namzedên bajarvaniya mezin Hülya Alokmen û Selçuk Mizraklı danezana hilbijartinê ajbû şaredariyê bi bernameyek pêşkêş kirin. Di danezanê de gelek qewl hatine dayîn û weke proje. Lê mijara sereke a danezanê ew e ku dixwazin gelê Amedê jî beşdarê rêvebiriyê bikin. Namzedên HDP dest nîşan dikin karê wan ê pêşîn ew e warê îstihdamê çêkin ji bo xebatkarên ku bi destê kayûman ji kar hatine avêtin. Her wisa ew ê tekoşîn bikin ku ew karmend vegerin ser karê xwe. Dîsa vekirina Zarokîstan, stargehên jinan, navendên jinan, navendên çand û hunerê, Akademiyên Kurdî, Şanoya Bajêr, navendên saxlemiyê di navkarên sereke de hatiye nîşandan. Peykerên ku kayûman rakirine navên Kurdî ku dane guhertin jî dibêjin ku ew ê dîsa deynin. Serokatiya daireya jinan jî her wisa sîstema hevserokatiyê jî weka prensîp hatiye dest nîşan kirin. Rêveberiya pirzimanî û wekheviya zayendî jî weka prensîp hatiye qebûl kirin. Namzeda hevserokatiya bajarvaniya mezin Hülya Alokmen dibêje tecrübeyên rêveberiya şaredariyan wê bidin domandin. Niyeta me dilê me şaredariya me ê ku siyaseta me 17 sal Amedê anîne merhelekî bi rastî. Dilê me heye em ji vê merhelê hinkî dijî bilindtir bikin. Hem aliyê xwezayê, hem aliyê jin, hem aliyê zaroka, hem ê astenga. Em dixwazin bajarek her mirov, her şexsiyet, her din, her ol, her gel li Amedê rahat bijî. Rahat karê xwe bike, rahat jiyana xwe derbas bike. Proje me hinkî li ser viya bûn. Yani hem ser êrê heye, ser xwezayê heye, ser tarımê, ser ziraatê. Uzanin Amed tenê ne navenda bajêr. Şaredariyên mezin sînorê hemû Amedê. Ji bo wê dûbê dindirê dihmîya hemû Amedê de tiştê ku me dixwest me îro eşkere kir. Uzanin Sûre, Sûraneka birîndar e yani nîvî aneka qedexe heye. Yani wêran bûye lê belê hîna jî qedexe ye. Em ê ser wî jî hîna bixebitin ji bo ku wir dîsa têkeve jiyana Amediya. Selçuk Mizraklı jî dibêje ku ji ber ku kayûmneha şaredariyan bi rêve dibin ew nizanin ku li wir ka çi dibe û çi diqede. Şimdi germe şaredarî ji destê Rêzdar Gultan Kişanak û Firat Anlî wergirta hêsantir dibû. Ger ku me ala ji destê wan bisanda û helgirta heta dawiya wezîfa xwe dikaribûn bi hêsanî bidomînin. Lê niha ev sîstema ku em ê bigêrin, em dizanin ku gelek herif ye. Ji ber wê em nizanin ka karên ku hatine kirin çi derece li gorî heqaniyetê hatine kirin. Em nizanin ka li gorî hiqûq û yasa karkirine an ne. Her wisa di karên xwe da feyda gel çi qes li berçav girtine em nizanin. Hevserokê HDP Sezai Temelî jî di bernameyê de axivî û got HDP partiyek aştîxwaz e û ji prosa şareseriyê heta roja me dest ji dexwaza aştiyê jî bernedaye. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.